Dema ew xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM, em careke din li we vegeriyan bi xelekek nû ji gotinê pêşiya. Gotina me îro jî dibêje, Hatin nav me beyanî ji me stendin rez û xanî. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne. Em welatiyên xwe bibînin, em vê pirsê yan jî vê gotinê ji wan bikin ka gelo mana wê wê bizanibin yan jî nizanin. Merheba. Ser çava ehla û sehla. Çavî baş î? Sax be Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin? Ez Ismet im ji Dirbêsî im. Birayê Ismet tu çi karî dikî? Dikana ev dikana cima Osmanî em vî karî dikin. Şixulê te çawa yî baş? Baş e orte yî. Xwedê bike. Birayê Ismet gotinek me yê pêşiya heye. Dibêje hatin nav me beyanî ji me stendin rez û xanî. Ka mana vê gotinê tu ji min re bêjî? Gotin bi gelek tişta tê gotin. Yek jê em ê vî bajarî em li vî bajarê Dirbêsî in. Bajarê me cana bêjê hinek ji vî bajarî bar kirin, ji vî bajarî derketin çûn Ewropa, vî bajarî ji xerîb bar hiştin. Xerîb kî hatin, ji bajar kî dihatin. Perê wan pir in. Wê vî xaniyê me heqî 200 hezarê Sûrî ye. Wê bi 300 hezarî bikirin. Bi 5000 dolar wê 7000 dolar bidin. Ew 7000 dolar bi miletê nizan dibê gelkî pir baş e, firset e em ê ji xwe re bifiroşin. Bes ew ne ew e. Ew e sibê dizbe salek du do sê tedil vî bajarê me hat ev bajar bê xwedî ma. Bê xwedî na me ma. Di wê serê 70% 80% têkeve tişkî me di vî bajarî nema. Îja em ê bar kin. Îja ew xaniyê me ev ê me dabû wan, îja wê biriba xanî xaniyê me jî bikirin wê berra me din. Wilo tê gotin di zanebûna min de ev e. Belê belê gelek spas saet xweş bê malî ava. Ser çava gelkî bi xêr. Merhaba. Ehla û sehla ser çava. Çawayî baş î? Baş sax bûn çawan in? Sax bê gelek spas. Em te nas bikin? Hisên, Muleqeb bi bê Helwiyate, Helwiyatê Mîdya. Ser çava. Tu çawa tu rehet î? Sax be ser serê min. Çawan î? Belê te gelek spas. Birayê Hisên gotinek me pêşiya heyî dibêje, Hatin nav me beyanî ji me stend rez û xanî. Ha mana vê gotinê tu ji me bibêjî? Mana vê peyvê meselen ez tişta we ji te re bişerhînim. Wek meselen cemaetek din hatin nav me. Hatin nav me meselen erdê me kirîn, xaniyê me kirîn, bûn yek ji me û bûn xwedê milk. Tiştek me ê me tê nema. Wextê em xaniyê xwe erdê xwe bifiro tiştek me li vê der namînê. Îja em mecbûr em terka welatê xwe bikin û em herin îja em ê bibin xerîb. Ha wilo mana wê yî. Ev mana wê yî. Gelek spas, saet xweş bê. Ser çava lo sara spasiya we jî dikim. Merhaba. Hela, ser çava gelkî bi xêr. Çavê baş? Sax bo Xwedê ji te razî be. Em te nas bikin? Ez Mahir ji Dirbêsiyê me. Mahir ji Dirbêsiyê tu çi karî dikî Mahir? Bi Xwedê va tu dibînî mihela min î pêlava wan heyî a botayî ev karê min e. Şixulê te çavê baş? Baş elhemdullah. Baş e seeda te xweş be. Ê gotinek me yê pêşiya jî heyî. Dibêje, Hatin nav me beyanî ji me stendin rez û xanî. Ka mana vê gotinê tê ji me re bêjî? Mana vê gotinê îşanê xerîb in vana. Tên vê dêkê meselen çawa yanî mana vê gotinê meselen werin dikanê me bikirin, wê erdê me bikirin, wê milkê me bikirin. Fetrak wê tê dihere bê wê bê ev dê ciyê vê dêkê mehat û giştî dimînî ji wan re. Tu dengê xwe bi wan bike wê ji te re bê her ji vê dêkê. Erd erdê me yî xanî xaniyê me ne. Hê wilo bê. Gerek vê tiştê hanê çê nebe kes tiştekê nefiroşe xerîba. Ne bi kirê û ne be. Însanê xerîb bes vanê go ne ji me werin erdê me bikirin ev ber çek dûvê heye. Wê giştikê bînin ser navê xwe taliya talî em ber dîwara man. Belkî dîwar jî nekê me. Vê şikê me mihat di vir de nema. Wexta însanê xerîb werin vî milkê me ji me bişînin. Wilo ye. Tu vê dibêjî yanî ev mane. Ez weya dibêjim bê ê. Wan tiştenê hanê bikin, erda bikirin, xaniya bikirin. Wek bi merçela filmê Babilhara. Û filmê Babilhara dî çawa bûne? Wiya diçû kîdekê erd û xanî dikirî. Wê wilo me bê. Em te gelekî spas dikin. Sax bê, ser çava, ehlen û sehlen. Belê pêşînerên me li vê derê em gihan dawiya xeleka xwe, dawiya gera xwe li navçeya Dirbêsiyê. Gotina ku me îro ji wan hezir kiribû digot, Hatin nav me beyanî ji me stendên rez û xanî. Maneya vê gotinê jî dibêje miletek ya jî gelek. Ji bajarekî here bajarekî li wê derê bimînin û erd û zeviyê wê bajarê hanê bikirin. Bêguman li wê derê ew erd û zeviyeke kirîn ma ji wan re li wî bajarî dimînin û kesê wî bajarî ku wan tiştanê xwe firotibin mecbûr in ji wî bajarî derkevin û li cîkî dinê bimînin. Li vê derê em digihên dawiya xeleka xwe heta xelekek din bimînin di nava xêr û xweşiyê de xatirê we.